Koçberên Efrînî û Şehbayê û xelkên bajarê Qamişlo ji îro sersaxî dan xizmên hunermend û helbestvanê Efrînî Ciwan Hesen. Koçberên Efrînî û Şehbayê îro ji bo bîranîna Ciwan Hesen li ber avahiya Kombenda Efrîna Civakî ya bajarê Qamişloyê konê sersaxiyê vedan. Hunermend Ciwan Hesen li Efrînê hatiye dinyayê, zêdetirî 20 berhemên hunerî li dû xwe hêlane. Ji wan berheman jî strana wî ya herî navdar strana Lolo Welato bû ku behsa birîn û êşên welatê xwe û bi taybetî Efrîna dagirkirî dike. Ciwanê Efrînî di berhemên xwe de girêdana xwe ya bi Efrînê, bîrîkirinên ji bo welatê xwe, êşa koçberiyê û girêdana Efrîniyan ya bo şixl û darên zeytûnan ve vedigot. Li aliyekî din jî ji bona parastina ziman û çanda Kurdî gelek xebat meşandiye û her ji destpêka şoreşa 19 Tîrmehê ve jî weke mamosteyekî zimanê Kurdî zarok û nifşên Kurd perwerde kirine û li dû xwe têkoşîneke bêhempa hêlaye.